Hate ragihandin ku welatê Fransa piştevaniya avakirina rêveberiyeke xwecihî taybet bi Kurdan di bin serperiştiya wan de li bajar û bajarokên Kurdî li Kurdistana Sûriyê dike. Malpera BasNews li ser zarê jêderekî taybet ragihand ku welatê Fransa giringiyeke mezin dide pirsa Kurdî li Kurdistana Sûriyê, lewma piştgiriya avakirina rêveberiyeke xwecihî Kurdî li Kurdistana Sûriyê dike. Malperê bal kişand ser wê yekê ku Ferensa nerazî ye li ser projeya PYD ya Omeya Demokratîk û Biratiya Gelan, her wiha pêşveçûnên herdem yên PYD li deverên Erebî. Jêdera navborî diyar kir ku berpirsên Ferensî beriya demekê daxwaz ji nûnerên PYD kirine ku siyaseta xwe biguherin û eşkere kir ku alîkariya niha ya Ferensî ji Kurdan re bi tenê di warên xizmetguzarî û rewşenbîrî de ye. Malperê her wiha tekez kir ku Amerîka û Ferensa û rejîma Sûriyê jî daxwaz ji PYD kirine ku giringiyê bidin dosyaya Kurdî bi tenê û sloganên Umeya Demokratîk û Biratiya Gelan bavêjin ku ev yek li ser zimanê berpirsekî hikûmeta Ferensayê beriya çend rojan li bajarê Amûdê hate gotin. Çekdarên PYD yan wê razî bibin bi rêveberiya Amerîkî-Ferensî yan jî wê vegerin hembêza rejîma Sûriyê, tevî ku hate belavkirin ku çekdarên PYD pêşniyara Amerîkî-Ferensî red kirin û tekezî li ser berdewamî di siyaseta xwe de kirin. Lewma behsa wê yekê tê kirin ku hevpeymaniyeke nû ji hindek partiyên Kurdî were avakirin ku erkê wê daxwaza mafê gelê Kurd be. Welatê Ferensa ji welatên yekem bûn ku seredana Kurdistana Sûriyê kir. Ku Wezîrê Derve yê berê yê Ferensayê Bernard Koşêr yekem dîplomatkar bû ku seredana Kurdistana Sûriyê kir. Piştre hindek seredanên din bi vî awayî hatin dubarekirin ji aliyê Amerîka û hindek welatên din ve.